Ev e heyşt heyvên û nexweşiya korona li cîhanê belav bûye, bêyî dîtina tu vaksîneke heta niha ji vê veyrûsê re. Ji wê demê ve û heta niha roj bi roj û amarên korona ber bi zêdebûnê ve diçe di nav wan de welatê Sûriyê. Heta niha hejmara giştî ya pêketiyên korona li seranserî Sûriyê 11,000 kes derbas kir. Derbarê dawîn amar û pêşhateyên korona li Rojavayê Kurdistanê roj bi roj amar zêdetir dibe herî dawî jî pêketina 150 kesên nû bi vê veyrûsê, başbûna pênc kesên din bi korona. Li gorî Desteya Tenduristiyê ya bi ser Rêveberiya PYD'ê ragihandiye ku di heyama 24 saetên borî de 150 kesên din bi korona ketine, pênc kes jî baş bûne. Heman desteyê diyar kir ku ji koma pêketiyan 17 kes li Hesekê, 20 kes li Qamişlo, 24 kes li Dêrikê, 14 kes li Girkêlegê, 6 kes li Rimêlan, sê li Amûdê, du kes li Dirbêsiyê, yek kes li Çil Axa, 28 kes li Reqa, 21 kes li Kobanê û 6 kes li Minbicê ne. Her li gorî Desteya Tenduristiyê ya bi ser Rêveberiya PYD'ê ve eşkere kiriye ku bi tomarkirina haletên nû yên tûşbûnê, hejmara giştî ya pêketiyên korona li seranserî Rojavayê Kurdistanê gehiştiye 3098 kesan, ji wê hejmarê 635 kes baş bûne, 95 kesan jî canê xwe ji dest dane. Derbarê amar û pêşhateyên korona li navçeyên di bin destê rejîma Esed de jî hejmara tûşbûyan gehiştiye zêdetirî 5000 kesî piştî tomarkirina 57 haletên nû yên tûşbûnê bi korona. Di daxuyaniyekê de Wezareta Tenduristiyê ya rejîma Esed ragihand, di heyama 24 demjimêrên borî de 57 kesên din bi korona ketine, sê kesan canê xwe ji dest dane û 37 kes jî bi temamî ji korona baş bûne, diyar kir haletên hatine tomarkirin bi vî awayî ne. Heft li Şamê, 12 li Gundewarê Şamê, 23 kes li Humsê, heşt li Der'a, şeş li Tertûs, yek li Dêra Zorê ne. Li gorî daxuyaniya Wezareta Tenduristiya Rejîmê ku bi vî awayî hejmara giştî ya pêketiyên korona li deverên jêr kontrola wê digihêje 5134 kesan. Ji wê hejmarê 1565 kes bi temamî baş bûne û 251 kes jî canê xwe ji dest dane. Derbarê amarên korona û dawîn pêşhatên wê li deverên jêr kontrola opozisyona Sûriyê hejmar roj bi roj ber bi zêdebûnê ve diçe herî dawî pêketina 216 kesên nû bi korona. Di vê derbarê de programa hişyarî û bersivdana nexweşiyan di daxuyaniyekê de ragihand ku di heyama 24 saetên borî de 216 kesên din bi korona ketine, 30 kes baş bûne û yek kes jî canê xwe ji dest daye. Heman programê eşkere kir ji koma pêketiyan 30 li Efrîn, 15 li Ezaz, du li Babê, 17 li Cerablus, 11 li Çiyayê Semaan û 141 kes li Idlibê ne. Li gorî daxuyaniya programa navhatî ku heta niha hejmara giştî ya pêketiyan bi veyrusa korona li deverên di bin kontrola opozisyonê de piştî tomarkirina haletên nû gehiştiye 2865 kesan, ji wê jimareyê 1300 kes baş bûne û 21 kes jî canê xwe ji dest dane.